Temaşevanên birêz li ser vê mijarê û rewşa Kobanê bêhtir em ê rawestin. Me mêvandariya nivîskar Ronî Elî kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas ji bo amadebûna te. Yanî li Kobanê çi çêdibe? Li aliyekî topbaran e, li aliyekî bombebaran e. Li aliyekî fermandar û serkirdeyên PKK'ê baz didin ji bo Tirkiyeyê. Her wiha metirsiyek ketiye nava dilê xelkê de li Kobanê. Yanî rewş bi giştî çi ye li Kobanê gelo? Spas ji bo te û her wiha silavê min ji temaşevanên we re û ji stavê Arkê re jî. Bi rastî tiştê ku li Kobanê çêdibe belkî vê carê yan di va rojan de hinekî wek diyardeyekê tê xuyakirin. Lê ne tiştekî nû yî. Kobanê jî cêmika Efrîn e, her wiha Serê Kaniyê ye, Girê Spî, Til Ebyad e. Û her wiha jî weke wê weke her bajar û bajarokekî li seranserê Sûriyê hemî divê di pîlanên wisa re derbas dibûn. Tiştê ku me mijûl dike an em pê mijûl dibe ji ber ku Kobanî bajarekî di nav sînorê Rojavayê Kurdistanê de em jî Kurd in û hemwelatiyê wan bajaran in. Li ber dilê me giran tê gava em dibînin bajarekî me dikeve xefikên pîlanên bi vî şêweyî yanî. Di baweriya me de tiştê îro li Kobaniyê dibe eynî ew pîlanên ku li seranserî Sûriyê çêbûn. Car carê bi şêweyekî tê hole yanî. Hin aliyên siyasî, aliyên zilhêz yên ku îro kontrola rewşa Sûriyê dikin destê wan î dirêj tê de heye. Lê mixabin wextê em bibînin bajarekî wek Kobanî di qîraneke wisa de derbas dibe û xelk îro di metirsiyekê de dijî. Mamoste axaftina te hinekî metirsîdar e. Te destpêkê te behsê kir te got cêwiyê Koba Efrîn û Serêkaniyê ye û her wiha te behsa pîlanan kir, te behsa metirsiyan kir yanî çi li Kobanê heye, sînaryo çi ye, tiştin planin jê re hatine danîn gelo? Anha eger em hinekî şirove bikin, te dî li gelek bajarên Sûriyê şer bi ser wan de qewimî û ketine nav şer. Çi di bin navê şerên navêra rejîmê û leşgerên azad de û çi jî di bin navê rejîmê û DAIŞ de û çi jî di navbera hêzên opozisyonê xwe bi xwe de. Belkî li bajarekî 10,000, 5,000 kes hate kuştin, belkî 100,000 koçber bû. Lê dawiya dawiyê dihate nêrandin ku ev bajar ketiye şerekî di navbera hêzên nakok. Yên me di Rojavayê Kurdistanê de desthilatdariyeke Kurdî hebû û hîn jî berdewam e. Hêvî ew bû wê desthilatdariyê xelkê me li Rojavayê Kurdistanê berve vê talanê nebira. Ji ber çi? Ji ber em bibêjin li bajarekî di hundir Sûriyê de 5000 hate kuştin û DAIŞ ketêkê û piştra jî DAIŞ jê derket DAIŞ nema. Li cem me jî di wa berevaniya xelkê me yî ku li Rojavayê Kurdistanê dikirin dîsa jî 5000 jî hate kuştin û bajar jî wêran bûn û DAIŞ jî nema lê Me tiştek wek dibê sûd jê wernegirt. Me ti sûd jê wernegirt. Ana ez berevaniyê wela bajarekî dikim di bin navê kurdayetî de eynî ew ew bajar û bajarekî din î ku berevanî di ber ve nehate kirin di bin ti navan de yanî qurbaniyên wên wek hev derketin. Ha. Eva ji alîkî de. Ji aliyê di de yanî çima çima ez ê îro pirseke yanî çima îro ez ê li hundir Rojavayê Kurdistanê ku di bin di nav nexşeya Sûriye de çima ez ê şer bi dewletekê re bikim di bin navê Tirkiye de. Tirk mebesta min dewleta Tirkiyê ne Tirk. Tirkiye te xwast nexwast min xwast nexwast dewleteke destekî wê dirêj di qirkirina miletê Kurd de heye. Çi li Başûrê Kurdistanê û çi jî li parçeyên Kurdistanê hawirdora wê. Eva di bin niv yanî di nav du kevanan de eva Kurdistanê mebesta. Ha. Eva dijmin e. Li bakur jî başûr jî te dî carna tobaranê wê li başûr jî dibin. Eva dewleteke hatiye naskirin dewletek dijmin e. Hêza min wek aliyê Kurdî heta çi radeyê heye ku ez kanibim bibime wek dijber an jî rikber an jî şerekî vê re li dar bixim. Bi bawerê min eva hewceyê xwendinek siyasî ye. Îro pirsa min di hindir Rojavayê Kurdistanê de ne girêdayî bi Tirkiyê. Îro pirsa min di hindir Rojavayê Kurdistanê de girêdayî bi nexşeya Sûriyê tevahî ye, ne bi Tirkiyê. Eger Tirkî jî bixwaze destêwerdanê di hindir Rojavayê Kurdistanê de bike, ji min tê xwestin ku ez ti buhane yan ji Tirkiyê re nedime pêşê. Di vir de pirsek tê holê mamoste, yanî sedem çi ye pkk şerê xwe bi Tirkiyê re veguhestiye Rojavayê Kurdistanê niha jî yanî siraya Kobanê ye wekû. Pirsek ji vê mestir heye. Pirsa herî mestir ez bibêjim ka yanî nexşeya siyasî ya li pêş PKK'ê çi ye gerek ez wê şirove bikim. Bibore tiştekî li vir wek têbînekê bibêjim ana carna merî li ser kenaleke azmanî wextê ku merî helwestê xwe dê ji bilî ew kenal bi ser kijan alî de hatibê girêdan siyaseta wî alî çi be ewa îşê min pê tune yanî îşê min bi bi bîr û bawerî me hebe belkî ev kenala we û aliyê din PKK du aliyên nakok bin ji hev de re xwendinê wan e siyasî ne wek hev bin eva ne îşê min e lê îşê min ez çawa tê digim. Tiştê ku îro dibê gereke me vegirine xwendinekê gelo nexşeya siyasî ya PKK ji asoyên kurdî bi tevahî çi? Eger Tirkî, eger PKK doza wê bigê Kurdistaneke serbixwe li gor ku berî 20 sala si salî doz dikir. Piştî wê me dî siyaseta PKK hate guherandin. Îro eger tu bixwazî doza Kurdistaneke serbixwe bikî, gerek e tu piştgirê her qezenceke ku li kijan parçeyê Kurdistanê çêbê tu piştgiriya wê bikî. Bibûre û mixabin, siyaseta îro ku dimeşê ne we. Siyaseta îro ku dimeşê çi qezencê kurdî hebin, pkk li hember wê derdikeve bi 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 pîlan, bi şêweyan, bi bi hin kiryaran. Na yanî mirov digê wê xwendinê ku ev siyaseta dixwaze wa qezencan hilweşînê. Yek ji wan jî îro, yek ji wan jî îro Efrîn çû, Serêkaniyê çû, Girê Spî çû û ez dibêjim Yani eger berdewam be ne dûr e ku ew ew her du ezmûnên tal û neşîrîn. Ez nab ez nabêjim wê PKK radestî wan bike yan PYD. Eva girêdayê bi wek dibê sînaryohetê siyasî yên di navbera hêzên navdewletî bi taybet ê ku kontrola rewşa Sûriyê dikin. Lê ez dibêjim eger rewş wa be û xwendinek siyasî û lêvegerek jê re çênebe paşeroja Rojavayê Kurdistanê bi tevahî dimetirsîye. Baş e, erkê tevgera Kurdî çi ye di vê derbarê de, divê çi bike? Yanî eger Xwedê neke em bêjin sînaryo li Kobanê jî dubare bû, xelk divê çi bikin? Yanî ji malên xwe çawa teamulê bikin? Me dît ku niha rewşa Efrînê çawa bû, xelk 200 300 hezar kes pey di dane ber xwe, niha li kampên Şehbayê ma hiştine. Yanî erkê tevgera Kurdî li aliyekê û xelkên li Kobanê bi xwe divê çi bikin? Ana tu kengî dibî xwedî erk? Dema tu xwedî biryar bî. Dema biryara te tune be û hêza wê biryarê pêk bîne li ser erdê tune be û ew hêza jî ne ya te bi xwe be, di bawerî me de wê çaxê ew erkên te jî dibine erkne bê sûd. Yanî tu nikanî wa erkana bi cî bikî. Tevgera Kurdî îro bi tevahî eynî wê eynî rewşa siyasî li Sûriyê bê bê hêz e. Lawaz e. Çima lawaz e? Ji ber rewşa Sûrî ne di dest hêza xwe ya navxweyî de, ne di dest aliyên siyasî yê di hundir Sûriyê de ne. Bi dest, weke me destpêkê jî got, bi diketiye nav pîlanên navdewletî û herêmî. Ji ber vê jî her aliyekî kurdî, her aliyekî kurdî bi şêweyek ji şêweyan heta astekî li gor her aliyekî hatiye girêdan bi hin pîlanan de. Ji ber wê jî tu alî nikane xwedî erk bê û nikane wa erkan jî pêk bîne. Lê eger eger em wek xwendinekê bêjin em bêjin hêviya me çi ku tevgera me siyasî bi kijan erkî rabe, di baweriya me de hêviya herî mezin ew e ku tevgera siyasî li xwe vegere. Tevgera siyasî li xwe vegere ji ber dema îro ne dema ku roja yekemîn ku di bin navê şoreşa Sûriyê de xelk dakete kolanan û digotin em kê rejîmê bixwînin, biroxînin. Eva bû 10 sal di ser re derbas bûn, rejîm wek xwe ma, xelk hate rûxandin, bajar hatine rûxandin, xwîn hate meydanê û hêzên navdewletî jî heta rojên îro ti biryar li cem wê tune. ku ev rejîm here. Ji ber vê jî gerek e lêvekerek li mejiyê siyasî çêbibe û her aliyek li xwe vegerê bêje çawa ez kanim nebim ardûyê ardûyê pîlanên ev hêzê ku di hundir Sûriyê de Sûriyê kontrol dikin. Dimîne xelkê di hundir herêmên Rojava. Xelkên yanî ew xelkê ku rojekê ji rojan hêviya wî ku derkete kolanan bibe xwedî şoreşekê ew şoreşa azadiyekê ji wî re pêk bîne îro ew xelka hêviyek wî tenê hê pariyek nan bixwe û bê tirs di mala xwe de bijî yanî. Ev hêviyê xelkê ne. Ev hêvî jî îro di bin metirsiyê de ne. Ji ber vê jî ji ber vê jî li gor Rewş ji me re vexuye dike. Li ber vê jî ez dibêjim eger derfetek bi dest vî xelkî keve û bê tirs dikaribe ji wî welatî derkeve jî di baweriya min de ez nabêjim wê hemî lê piryaniya wî xelkî wê berê xwe bide derva ji ber jiyan û mirov bi hev de girêdayî ne. Mirov hebe yanî pêdiwistiyên jiyanê jî ku tune bin ew mirova nikanê jiyanê bike. Yanî tiştê herî giring li cem mirov hebûna wî. A. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Ronî Elî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas. Spas.